agehdar dikem. Ez bijim tu xwe fêrî vê çendê dikey mane? Ka ez kî me, tu dê gelek demekî nêzîk wê zanî. Ka min çawa bo xwişka xwe nehêlaye? Ez dê çawa bo te hêlim? Kirîş, tu bawer nakey. Ez çûme di jûra bo wî vedo bi te laptop bînim. Belê bîndiyê ji destpêkê laptop bir bû. Min gelek peywendî jî pê kir belê payê bersiva min neda. Baş e Îndo. Çi li mala te rî daye? Kê bîka te? Payel yan bêndiya? Ew hevjîna Kirîşî ewa şehyana xwe digel kirî. Navê wê jî Bîndiya ye. Ah dibêjine vê berekî du çîçika dikujîtin. Şilayekî ve bîndiya dê şikestinê înîtin. Şilayekî dî ve. Ew jin bira Sakşî. Ewa di vê xêzanê de nimûne. Belê ew namînîtin nimûna vê xêzanê. Ev e biryara min e û ev e biryara bavê min e. Ev rûkete kompaniya me parist. Eger ne kesekê dî soz dabû ku ew navê kompaniya me hemiyê li erdê bidetin. Heta ew xwarinê nexwin û ji vêrê neçin naçivîtin tu jûra xwe bi derkevî. Hişyar bî, bimîne jûr ve û nederkevî. Zincîre drama bêpena.